Serkeftin ji bo welatekî çawa ye? Yanî gerek aramî hebe, gerek hemî hemwelateyan mafên xwe yanî hebin, bi kar binin, gerek aştî hebe ê navxweyî ê navnetewî. Her kes van tiştan dixwest li Sûriyê, yanî xelkê Sûriyê û civaka navnetewî jî. Ama ew bûyerin li Peravê û li Swêda û ew kiryarên ku hêzên hikûmetê bi xwe kir û yên ku ew çavderî kir, ew ku yanî ew diheland van heviyan wek tu got têk biriye. Yanî ji bo aramî wê hebe, ji bo hemwelatiya wekhev wê hebe gerek hikûmet mafên hemî hemwelateyan biparêzin. Gerek ew êrîş nakin li hemberî hemwelatiyên wî û gerek ew di van rewşên de ku pirsgirekên ewlehî îstîkrarî hene, yanî ew rewşên ku ew yanî şopandin û çavderî û yanî parastina mafên mirovan ê herî giring in û di rewşekî wilo de ye me dît ku ew hikûmetê nû yan nikarîbûn hêzên xwe yanî kontrol bikin yan jî direkt hêzên xwe şand ji bo êrîşên li hemberî xelkê Sûriyê bi xwe û ev yanî astengiyekî pir mezin ji bo serkeftina Sûriyeyê mixabin. Niha yanî her kes li Sûriyê jî yanî her kes ku ez niha pêrê daxivim li Rojava yê ku ez dibînim ser medyayê civakî û civaka navnetewî jî li Amerîka her kes hîn dixwaze ku Sûriye wê bi ser keve.